Hişk bû kevir, bilind û bêwate, bi heybet bû, lê ew qas jî bitirs. Ne xewn lê hatibû barkirin, ne jî hêvî lê qelibî bûn. Ne mirov xwe nasî bû, ne jî kevir hatibû nasîn. Lê cardin jî mirov derdike ser kîjan riyê dibû mêvanê keviran. Mirov biryar da û kevir nasî. Pêşiye kevir bû alav û debara xwe pê kir. Piştre bû hewceyî û parastina xwe pê kir. Dostaniya mirov û kevir dest pê kiribû û êdî hew ji hev vediqetiyan. Qasî ku hev hembêz kirin, ew qas bi hev re bûn yek. Mirov kevir li hev kir. Keleh, birç, agirdank, dêr, koçk, xan û dîwan bilind bûn. Kevir bû sêwan, mirov li bin berhev bû. Navê bajêr li perava çemê çavkaniya jiyanê ya Dîcleyê wekî Amed hate danîn. Qasî ku Dîcle herikî, ew qas mirov zêde bû. Pêşiye fikirîn û dû re nav li xwe kirin. Asûrî, Keldanî, Kurd, Ermen, cihû, Ereb. Têrê nekir baweriya firandin. Zerdüştî, Manîtî, Mecûsî, İslamiyet, Xristiyanî, Yezdiyatî û bajarê keviran Amed bû paytexta şaristaniyan. Êdî hew biratiya çend mirov û şaristaniyan xirab dibû. Bi hezaran salan ol, çand û nijadên cuda bi hev re honandin. Hemû gel bi pirrengî lê bi yek dilî bajarê keviran honandin. Pêşiye xeyal, piştre hêvî li kevir bar kirin. Kevir dergûşa xwe vekir, nivîs hate nivîsandin. Êdî kevir xasî ku bi heybet bû, ew qas jî bi rast, sir û xof bû. Hêviyên keşe, mele, papaz, îmam û koçek û yên din bi hev re lê hat nivîsandin. Kevir bû çand, çand bi ava Dîcleyê re herikî nav dilê mirovahiyê. Hemû rengên Mezopotamyayê yek bi yek, havîn û bihar, bêhna misk û emberan gerandin li çar aliyên bajar. Dilxweşî û bextewariyê mirov serfiraz kir. Bajarê keviran bû bînahiya çavên zarokên rûken, qelmişka li ser rûyê kalan û hineya li ser destê bûkên serbixêlî. Sal li du salê qirne bi qirne jiyan wekî ava Dîcle di tama xewnekê de herikî. Bajarê pişta xwe daye beden û bircên xwe yên qedîm, sing û berê xwe ji gelek ol, çand û civakan re vekir û bû wargeha gelek bîr û baweriyan.
Bêguman van ol, netew, şaristanî, bîr û baweriyan jî ji Amedê re deyndar neman. Her cudahiyekê rengek her rengekê dewlemendiyek da bajarê keviran. Qasî bajarê keviran av daye cudahiyan, van cudahiyan jî ew qas bi xwîna xwe şopên dîrokî li kevirên Amedê kolan. Hind kevnareyên bi van şopan bi keviran bilind bûne jî dêrên Ermeniyan e. Li Amedê du dêrên Ermeniyan hene. Yek jê dêra Sürp Gragos e, ya din jî Sürp Sargis a Ermeniyan e. Dêra Sürp Sargis a Ermeniyan dîroka wê tev li pêlên bayê wêraniyê ketine û winda bûye. Her wiha bi destê kîjan hostayî çêbûye û çawa hatiye çêkirin nayê zanîn. Lê li gorî mîmariyê mirov dikare xwe bigîne ser rehê dîroka avzêla vê dêrê. Bi qasî tê zanîn, ev dêrek pir dîrokî û kevnare ye. Ev dêra Ermeniyan jî wekî dêra Sürp Gregos ji ber bêxwedîtiyê hemû dîwarê wê bi ser hev de hilweşiyane û bêxwedî û xwedanma ye. Yanî pêlên nijadperestiyê car din xwestine kevir bêwate bikin. Li Amedê şopên ji Ermenan mane tenê dêr û hin berhemên wan ên hunerî ne. Yek ji van berheman dêra Sürp Sarkis a Ermeniyan e. Ev dêr di nava bircên Amedê de li şûna waran hatiye hiştin û bêxwedî maye. Ji ber ku wê demê Ermeniyan li wir îbadet dikir û wekî meclîsê li wir li hev kom dibûn, bi awayekî herî xweşik hatibû lêkirin û mîmariya herî pêşketî hatibû bikaranîn. Lêbelê ev berhemê giranbiha ku heta niha li gel hemû êrişên xwezayê li ser lingan maye, dîsa hemû nirxên ol, çand û nasnameya civaka Ermeniyan di nava dilê kevirên sar de veşartiye. Ermeniyên ku li Amedê dijiyan, piştî şerê cîhanê yê yekemîn di sala 1915 de hêdî neçarman ku ji Amedê koçber bibin. Bi koçberî û sürguniya Ermeniyan re dîrok li pê xwe hiştin. Werin em bi hev re li dêrê bigerin û dêrê ji nêz ve nas bikin. Dêra Sürp Sarkis
a Ermeniyan di tapoyê de li ser navê Wexfa Cemaeta Ermenî Gregorian qeyd kiriye. Di qeydan de navê wê wekî dêra Surpsarkis Gregorian, Mar Duymana û Amîda Gregorian tê bikaranîn. Li gorî çavkaniyan her civakek li gorî çanda xwe navek li cihê îbadetxaneyê kiriye. Rum navê îbadetxaneyê navê Aya, Keldanî, Mer, Suryanî, Mormar û Ermenî jî navê Surp bikartînin. Dema ku mirov li vê nîşaneyê dinêre dibîne ku Surp Gregos dêra Ermeniyan e. Li gorî hin çavkaniyan dêra ku li taxa Hoca Ahmed hatiye avakirin, aydî Hizir İlyas e û aydî Ermeniyan e. Ev dêr ji du qatan pêk tê û berê wê bi Rojava de ye. Wekî prîzmayek çarqozî hatiye avakirin. Deriyekî wê vedibe Bakur û sê deriyê wê jî vedibe Rojava. Lêbelê niha du deriyê wê yên Rojava hatine girtin. Beşa yekem li aliyê Rojhilat dikeve û li qatê jor jinan, qatê jêr jî mêran lê îbadet dikir. Di dîwarê wê yên derve de şibakeyên biçûk hene. Beşa duyem salonek mezine û li ser 16 stûnan hatiye avakirin. Her navbirekek ji 5 kemberan pêk tê. Li başûr û bakurê dîwarê vê salonê bi stûnên piştek ên stûr hatine pêçan û hatine parastin.
dîwarê dêrê ên başûr bi 4 piştekiyên stûr. Dîwarê bakur jî bi 4 piştekiyên stûr hatine parastin. Di navbera her du stûnên bakur de li her qatekî du şibakeyên ku jora wan wekî kevan hatiye pêçandin heye. Beşa sêyem milê dêrê yê Rojava ye. Ev beş ji salonek dirêj pêk tê. Deriyê dêrê di hundirê vê salonê re derdikevin derve. Li vir sê derî vedibin hundirê dêrê. Li serdera deriyê hêwana dêrê ku li Rojavayê hewşê dikeve, tabelayên nivîsa bi Ermenî heye. Di van tabelayan de agahiyên dîroka dêrê û nivîsên di demên cuda de hatiye nivîsandin heye. Dîsa li ser çarçoveya deriyê bakur bi motîfên cuda nivîs û şekîl hatine çêkirin. Salona dêrê ji 4-5 û 5 nefan pêk tên. Di hundirê salona dêrê de 16 stûnên zirav û zexm ber bi jor ve bilind dibin. Her stûnek ji du beşan pêk tê. Binê stûnê ji kevirê spî û zexm pêk tê. Ev kevir qasî 2 metreyan dirêj e û bi bazinên ku ji qrom û maddeyên din hatine xemilandin hatiye nexşandin. Li jora stûnê dîsa bi kevirên reş ku ber bi jor ve diçe wekî kevan hatiye pêçan. Her navbirek li ser 4 stûnan ava bûye. Li jora van stûnan li ser kemerên navbirê taqên girover hene. Taqên girover yên jora stûnan li yek rêzê hatine sazkirin. Li roşhilatê salonê li hemberî her nefiyekî 4 mehrab hene. Derdorê van mehraban bi kevirên rengîn ji remz û sembolên cuda cuda hatine nexşandin.
Dîsa dema mirov li van nexşeyan dinêre remz û sembola olê xristiyaniyê û şopa jiyana Ermeniyan rastê. Dêr ji ber ku ji aliyê rayedarên dewletê ve nehatiye parastin, baniyê wê tev hilweşiye. Dîwar û stûnên dêrê jî ji ber bi kevirên qesp û bi ostatiyek zexm hatiye lêkirin, xwe heta îro li ser piyan hiştiye. Dêra ku bi kevirên reş ên bazalt bi ostatiyek mezin û mîmariyek bilind hatibû avakirin, îro xerabûye û şîna wê wêran maye. Dêra ku heta 100 sal berê şêm bû û dengê narkosan lê bilind dibû, niha bêkes maye. Ev bermayiya ku bi hezaran sal beriya niha li gorî teknolojî û mîmariya niha hatibû lêkirin, bûye qurbana berjewendiyên civak û olan û niha tenê, giha û pincar di nava xirabeyên wê de şîn hatiye.